Heval yanî belkî em vê dawî bi xwe li Şêx Meqsûdê bûn. Niha rastiyekî gelê me Şêx Meqsûdê heye û berxwedaniya Helebê. Yanî ne berxwedaniya salekî û du sala, berxwedaniya 14 sala heye. Û dîroka dîroka Şêx Meqsûd zaten di şoreşa me ya Rojava di giştî de bi rastî demxayekî xwe lê daye. Yanî şerê gelê şoreşgerî li wê derê dest pê kir. Hêzên ku li wê derê hêzên me yê leşkerî û hêza gel bi hevdu re bûn yek. Heya niha ev 14 salê ku li ber xwe dida qaynaxê wê ku gel ji der şervanê xwe berneda. Û vê dawî bi taybet piştî hilûşandina rejîma Be'es heya hat. Yanî ket meriyetê de bi navê Colanî. Yanî wê derê dorpêçek hebû yanî mesela alanê me yê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê mesela alanek wisa pir fireh tune ye. Yanî hanê derdora wê hemî dorpêçkirî ye. Her der. Mesela geleke hundirê wî bajarê de ne gelê Kurd tene ye, gelê Ereb jî heye, wala gelê Turkmen jî hene, gelek gelên cuda cuda jî di hundirê Şêx Meqsûdê de jiyan dike. Feqet ew cudahiya gelan tu di hundirê Şêx Meqsûdê de nabîne. Hemî wekî xwişk û bira bi hevdû re jiyan dikin û wî hestê ku bi rastî jî bi hevdû re jiyan bikin, wê jiyanê berdewam bikin, ruxmî ku ew qas zehmetiyên jiyanê hebûn, ew qas zehmetiyên ku bikaribin derfetên xwe, pêwîstiyê xwe yê jiyanî pêk bînin tune bû. Ji ber ku di derdorê de meselen nedihiştin milê aborî di tişt werin derbasî Şêx Meqsûdê. Mînakekî herî biçûk em bêjin, pêvajoyên zivistanê nehiştin mazot derbasî Şêx Meqsûd bibe. Çima xwest wî gelê qîrkirinê re derbas bike, wê qelî ew gelê ku li wê derê di koç koçbirinê re were derbaskirin û ji dev Şêx Meqsûdê berde. Yanî siyasetekî pir Pir ecêb bû, siyasetekî pir sinsî, pir zirav li ser gelê Şêx Meqsûdê dihat meşandin. Feqet hanê ez vê bêjim, wekî nêrînê xwe ez dibêjim, ev siyaseta ku hat meşandin siyaseta dewleta Tirk ez bêjim. Yanî hanê ev ev tişt hemî bi destê Tirka hat kirin. Yê ku dihêle ku gel parçe bike, gel birçî bike, gel koçber bike û ew gel ku ji dev bajarê xwe berde Tirk in. Yanî DAIŞ jî me dît. Pêvajoyên şerê DAIŞ'ê jî me dît. DAIŞ yanî hanê wisa hêzekî ku ewqas perwerdekirî, hêzekî ku em bêjin bikaribin êrîşê xwe pir pir wisa di astekî herî jor de bînin ser hêzekî ne wisa bû yanî yanî tarzekî wayê wisa pir ew tune bû feqet ev hêzên heyî mese mînak ez bêjim vê dawiyê di berxwedaniya Şêx Meqsûd û Eşrefiyê de yanî bi sedan esker bi hezaran esker yanî tarzê ku dihatin tarzê Tirka bû bi bêembiya tê lê dide û pişt di bin de sizme dike û tîm tîm xwe her derî de bi cî dike ev tarzê Tirka ye yanî. Însanên ku li gel Tirka perwerde dîtin, herhalde ev peralî esker ji wan re dibêjin, eskerên bi pera, hemû yên bi vî rengî bûn û her yekî cuda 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 însan jî nava we de bûn yanî Tirk bûn, yê ku Efxanistanî bûn, yên ji dewletên derve jî yê Ferensî bûn, hemî tevlî wa bûn yanî ne hêzekî tenê li beramberî Şêx Meqsûdê şer kir. Yanî hêzê me yê Şêx Meqsûdê ewlekariya hundirîn hêzekî wisa pir mezin jî tune bû ez bêjim yanî. Hijmarekî me wisa pir zêde ku em hebin ne bi vî rengî bû. Ew gel û ew ew hêzê ewlekariya hundirîn ya asayîş ew bi taxi diparastin û hejmara me li ber bi çav bû. Bila em bila em hezar hebin ew jî 100,000 hatin beramberî hezarekî yanî. Feqet li vê derê tişta ku derdikeve ortê çi ye? Yanî çi dibe bila bibe berxwedaniyekî di rihê we hevala de derket pêş. Ew hevalên ku li wê derê Ew gelê ku li wê derê ti car teslîmiyet qebûl nekirin. Ti car. Hemî bi rihekî fedayî şer kirin li ber xwe dan. Û zaten di şexsê heval Deniz de, di şexsê heval Ziyad de sekna fedayî derket pêş. Yanî hanê em ti car teslîm nabin, mirin careke ew mirin jî bila mirinekî bi fedayî be. Hemî her hevalekî li wê derê, her şervanekî ku li wê derê, her zarokek, her pîrek, her kalek hemî fikirandinê wa ew bû. Hemî ev bû. Yanî heval heval nizanim anên anên gelekî xweş bûn. Yanî êrîş pir cuda bû. Belkî wisa ji derve dilê derdorê li ser me bi yanî sankî ka çi biye, çima wisa bûye, çima bi vî rengî ye. Ne wisa ye. Însanê ku tê de jiyan dike ti car hestê mirinê jiyan nake. Ti car hestê teslîmbûnê jiyan nake. Ji bo ku teslîm nebe li ber xwe dan. Ruxmî ku pir sîlahên ew jî di destê hevala de tune bûn yanî. Bi qilêş li beramberî tangê hevala şer kir. Bi qilêş li beramberî tangê. Yanî normalde ji bo ku tu li beramberî tangekî ku şer bikî gereke Silahê te yê cuda hebin feqet em ne ew însanên ku wisa gelekî silahê me yê cuda henin, silahê me yê pêşketî henin ku em li beramberî aracê bi vî rengî jiyan bikin. Feqet ew tang jî wisa tirs nexist der dilê însana de. Gelek însanên fedayî derketin û û pêşiya çavê me zindî zindî me ev didîtin bombeyê xwe xistin destê xwe ku em ê xwe biçin di tanga de biteqînin yanî. Ev riheke fedayiyekê yanî. Li kêleka wê yanî nuqtên nuqtên ku ku hêzê me yê ewlekarî ku tê de diman hemî heval dijmin derdora wan dorpêç kiriye. Piştî ku dorpêç kiriye dibêje were teslîm bibin. Kes jî teslîmê wan nabe bila qusûrê me zê nekin. Yê pêşengtiya vê jî kir hevalê jin bû. Yê ku teslîmiyet jî qebûl nekir hevalê jin bû. Û li kêleka wan hevalê xor jî. Sekna însanê ku wisa gerçekten tarz tarzê şer ku pêş bixe bikaribe şer di pêş de çûyîn jî çêbibe heval di şexsê heval ziyade derket pêş. Di hevaltiya heval ziyade derket pêş. Bi rastî jî nizanim kêliyên kêliyên bi êş in feqet manewiyat, hevaltî, hezkirin, fedakarî Xuliq, xuliqkariya hinek tişta mirov ti car înkar nake. Ti car înkar nake ji ber ku hewldanek hebû. Her kesî got em ê şer bikin heta kêliya dawî û em ti car teslîmî vî dijminê xwe nabin. Di şexsê zarokekî de jî, di şexsê însanekî ku herî mezin li wê derê, belkî herî dawî em li nexweşxanê bûn. Normal de di Quralê dinyayê de di qanûnê dinyayê de gerek êrîş ser misteşfa neyê kir. Misteşfeyekî ew qas birîndar tê de, ew qas şehîd tê de, ew qas gel tê de tu diçi tê tu rast gele tu rokêta lê dide. Tu rast gele tu tanga lê dide, tu rast gele keşfa lê dide. Tu rast gele keşfê ku dûman jê derdikeve tu davêje tu dixwaze însanê di hundirê wê meşfê de bide bide şehîdxistin. Ema car dî jî kesekî çavê xwe ji wî tiştî re negirt. Kesekî ji vî tiştî jî netirsiya ez dibêjim yanî. Tirs di dilê ne di dilê gelê Şêx Meqsûdê de hebû ne di tirs ne di dilê hevalekî de hebû. Yanî hanê ez dibêjim şeş roja bi taybet şerên dawî şeş rojê ku wisa li ber xwe da û dawî jî bi êrîşên dijwar yê ku hatin pêşxistin fedayîtiyekî herî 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 mezin derket pêş. Bi rastî jî ev jî ji bo me dibe çavkanî ku hîn daha bêtir bi rastî ji bo şerê mestir ji mirov xwe hazir bike. Yanî di nava wî şerî de em nabêjin ereb û kurd, gelek hevalê me yê ereb jî li kêleka me hebû. Gelek gelê me yê ereb jî li kêleka me hebû. Yanî ev ev nayê wê manê ku em ferq û cudayî têxin navbera gela de. Yanî vî vî însanî şer kir, vî însanî şer nekir. Ev însan wisa bû, ev însan wisa bû. Na, tiştekî bi vî rengî tune bû. Gelek însanên medenî ereb jî li kêleka me bûn, sîlah rakiribûn, digot em ê şer bikin yanî. Yanî kes jî propagandayê bi vî rengî bawer nekin. Ku hanê ereb wisa, ereba wisa kir, nizanim kurda bi vî rengî kir, ne wisa ye yanî. Ev zaten polîtîkayekî, ev siyasetekî ku hanê parçebûnê têxin navbera gelê kurd û ereb de. Ev bi salayê em bi hevdu re jiyan dikin, ev bi salayê em dixwazin fikrekî yek derxînin ortê ku ferq yan di cudahî di navbera gela de tune ye, di Şêx Mesûdê jî ferq di navbera û cudahiyê di navbera gela de tune bû ez bêjim yanî. Yanî me ew bi xwe bi çavê xwe dît feqet berxwedaniya Şêx Meqsûdê wê ji bo me bibe dîrokek. Ji ber ku seknekî fedayî hebû. Yanî niha min di nava nirxandinê xwe dikir gelê ku li wê derê jiyan dikir gelekî feqîr bû bi rastiyekî berê jî di koçberkirinê re derbas bû. Jiyana wî gelê bi giştî jî hemî bi hev re bûn bi hev re. Yanî hanê pêwîstiyekî wa, îhtiyaciyekî wa, fikrandinekî wa bi hevdu re dihat meşandin û jiyanekî wisa te te ferq û cudahiyekî di navbera wa di nedidît bi rastî. Ne di navbera jin, ne di navbera zilam, ne di navbera zarok. Yanî hemiya wisa dixwestin li gorî derfetên heyî jiyana xwe wisa bidin meşandin. Ev jî rastiyekî gelekî ku bi hevdu ve girêdayî ji bo ku tu wî gelî parçe bikî tu bi hêzekî pir hovane bi rastî tu êrîş dikî. Tu êrîş dikî ji bo ku tu bikaribî ji hevdu qut bike, belav bike û tirs bixe dilê vî va insana de. Niha ev niha niha carna rastiyên şer henin, carna wisa di nava şer de bêdengiyekî çêdibe. Gava ew bêdengiyê ku çêdibe mirov dibêje ecaba bi rastî çi dibe, wê çi bibe, wê çawa bibe. Ê hevalên mirov ji axaftinekî mirov re, ji tevlîbûnekî mirov re, danûstandinekî mirov re bandor dibin û bi rastî him baş jî bandor dibin, him xirab jî bandor dibin. Ê niha êrîş di milê hinek taxên dî de gelekî dijwar bûn. Heval di nava çatişmê de bûn û hevalên me jî wisa li jêrê bûn. Ez jî wisa ew bûm. Min got bêdengiyekî heye ka em rabin hinekî qermala bikin. Dema ez derketim ser xanî min got bijî berxwedaniya Şêx Mexsûdê. Min dît deng her derê li derket. Hemî heval wisa wekî ku bendê bû ku bêjin ka em bêjin berxwedaniya Şêx Mexsûdê. Ê heval ser qebrê pirs dikin dibêjin heval çi heye çi heye? Min got heval em slogan davêjin man em zarokê em zarokê Şêx Mexsûdê ne gerek em Şêx Mexsûdê biparêzin. Yanî ew slogan jî bi rastî nizanim hestekî cuda dide mirov. Her hevalekî ku wê sloganê jî davêje bi rastî nizanim wê ti car neyê bîrkirin. Yanî ev ê ji bo me bi mîraseyek. Ji ber ku hêzên me yê ewlekariya hundirîn û û berxwedaniya gelê Şêx Meqsûdê wê her mînak bi. Gelê me em temam kirin, me jî gelê xwe temam kir. We ji her kesî re ji serkeftin dixwazim û carekî dibêjim bijî berxwedaniya Şêx Meqsûdê, bijî berxwedaniya Şêx Meqsûdê, bijî berxwedaniya Şêx Meqsûdê.